Elhamdulillahî hamden tayyiben kesîran mubareken fîh mil'es semawat ve mil'el erd ve mil'e me şa'e min şey'in ba'd Subhanehu subhaneh ma a'zeme şaneh Elhamdulillahî nehmeduhu ve nestainuhu ve nestagfiruh ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina ve min su'i adabina ve min kurabi ezmanina ve min şerri a'daina ve min şerri enfusina ve min şerri şeytanina. Men yehdihillahu fehuvel muhted ve men yudlil felen tecide lehu veliyyen murşida. Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluhu la nebiyye ba'da. Emma ba'du fe ya ibadallah usikum evvelen ve nefsiyel asiye bi takvallahi ve taatih. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettekullah leallekum turhamun. Sadakallahul azim ve bellagna rasuluna ve nebiyul kerim. Müslümanên ezîz, Xweda Ezze ve Celle riya me înê mibarek bike. Rabbê Alemê Ezze ve Celle semeda xatirê ayeta ku min ji Sûreyê Hucurat xandî biralixiya me Müslümana zêde bike. Xweda Ezze ve Celle me giya piştê wefata me bi cenneta xwe kêfxweş bike, muşerref bike. Min ji we re ayeteke Quranê xwend, li ser wê ayetê înşellah ez dikê çend kelîma, çend şîreta berê li vê nefsê xwe yê asî û gunehkar bikim, paşê çend şîreta li nefsê we bikim. Berî ku ez li ser wê ayetê çend kelîma bêjim, ez dixwazim çend kelîmê din berî wê ayetê bêjim, semedê ku mijar hat ku li wê ayetê sekinî ku em wê ayetê rind kanûn fehm bikin. Xweda Ezze ve Celle 124 hezar pêxember bi gotinê pêxemberê me Hezretî Muhammed aleyhî selatu ve selam şande ser rûyê dinê. Her pêxemberekî ummetek dayê. Her pêxemberek ji hinek însana re bû ummet, bû pêxember. Yanî her pêxemberekî ummeteke xwe hebû. Ummetê hinek pêxembera bes pîreka xwe yê di hindir malê de wû. Ummetê hinek pêxembera gundê lê hatî rûy dinê wû. Ummetê hinek pêxembera welatê lê hatî rûy dinê wû. Ummetê hinek pêxembera cemî'ê însana wû. Ummeta pêxemberê me Hezretî Muhammed aleyhî selatu we selam hem însan in hem cin in. Li ser rûyê dinê ku çiqasa însan heye gî ummetî dawet in. Yanî hîro xirîstiyan jî, yahûdî jî, yêzîdî jî, muşrik jî ummeti dawet in. Yanî hêviya dawetê ne, elhamdulîllah em ummeti îcabet in. Me îcabet kir ji daweta Hezretî Muhammed aleyhî selatu we selam re. Hem însan hem cin ji pêxemberê me re bûne ummet. Xweda Ezze ve Celle ummetlixiya me mibarek bike. Xweda Ezze ve Celle ummetê li dor Quran û sunnetê kom bike înşellah. Ku Xweda Ezze ve Celle wexta ku pêxemberek şand însan jî ji wan re kire ummet, her ummetekê îmtihaneke xwe hebû. Rabbê alemê li ser rûyê dinê tiştek li ber dilê wa ummetana şêrîn dikir. Her ummetekê îmtihaneke xwe hebû. Binêrin mesele ez ji we re hema îmtihaneke kin bêjim, îmtihaneke li va riyana li ser telewîzyonê jî pir derdikevî, ummeta Lût eleyhî selam, qewmê Hezretî Lût, yanî qewmê Lût, Lût ji wî qewmî re bû pêxember, binêrin nixwaşiyeke wî qewmî ye pir e pîs, pir e neyê xweş e û yanî nixwaşi wû. Xweda Ezze ve Celle her ummetek bi çiştekî îmtihan kiriye. Ew ummeta jî bi wê nixwaşiyê îmtihan kir. Yanî haşa haşayî cemaatê haşayî camiyê peya bi peyê re radiket qewmê Lût eleyhî selam. Ve Xweda Ezze ve Celle ewana birine helaqê. Her ummetekî îmtihanek day, hinek ummeta qazemîş kir, hinek ummet bi wê îmtihanê çûne helaqê. Ummeta Hezretî Muhammed yanî em. Xweda Ezze ve Celle îmtihanek da me jî. Yanî li ser rûyê dinê çiştek li ber dilê me jî şêrîn kir. Pekî îmtihana ummeta Hezretî Muhammed çi ye? Gelê misilmana îmtihana me jî hezkirina malê dinê ye. Pêxemberê Xwedê dibêje malê dinê ji ummetê min re fîtna tewre mezin e. Fîtna ummeta min malê dinê ye. Xweda Ezze ve Celle va dinya li ber dilê misilmana, li ber dilê ummeta Hezretî Muhammed şêrîn kir. Yanî em gazinca dikin, em diwên, em viqas yetimihin, semede donimekê, semede bihustekê em tir bêhevdi dikolin, erê wingiyê heqli ne, va îmtihana vê ummetê ye. Heya qiyametê jî dikê wanî dewam kê. Binêrin di nav we de ê çûnî Almanya hene hene, wextê ku qale miletî Almên dikin, diwên ku miletî Almanya, miletî kafir, miletî xiristiyan pirî timih e. Yanî pirî comerd e, rast e comerd in, tiştek di çavî wan de tune, çunke ewana hîn ji Hezretî Muhammed re newûne ummet e. Malê dinê ji wan re newîye îmtihan e. Ama ji ummetê re yanî ji me re îmtihana tewre mezin bîye malê dinê ye. Malê dinyê bîye fîtna me ye. Semede malê dinê binêrin, bira bi birê re şorê nakê, xayîng bi xayîngê re şorê nakê, kur bi bavê re şorê nakê, cîran bi cîrên re şorê nakê. Em misilman, ekseriyê misilmana 90% sebebê qehrê me misilmana malê dinê ye, fîtna malê dinê ye. Xweda Ezze ve Celle malê dinê hinekî li ber dilê me te'l bike înşellah. Yanî malê dinê bîye dînamîteke ketiye bin biralixiya misilmanay. Dehîdo werin li ser vê ayetê em bisekinin. Xweda Ezze ve Celle di Sûreyê Hucurat de vê ayetê mixwendî de ji me misilman re çi dibêjê? Dibê ku Estaizu billah, İnnemel mu'minune ixwetun Bê şek û bê şüphe misilman birayê misilmanay, misilman gî birayê hev in. Heger misilmana îman kir, heger misilmana şerbeta îslamê vexwar, misilman bû birê misilmana. Hîro mesele miletê kurmanc misilman e, miletê turk jî misilman e. Xweda Ezze ve Celle misilmanlixiya ummeta Hezretî Muhammed giya zêde bike înşellah. Selaheddînî Eyyûbî bi navê xwe yê din Selaheddînî Kurdî ew jî mesele qumtanekî miletê kurmanc e û însanekî kurmanc bû. Derket Qudus ji nav destê Xaşdiya xelas kir, yanî Filîstîn xelas kir Selaheddînî Eyyûbî, Fatîh Sultan Mehmed, ew jî qumtanê miletê Tirk e, wî çi kir, wî jî Îstenbol ji Bîzansê istand. Pekî hîro ma yekî Tirk ji min re kanê vê kelîmê bêje, Selaheddînê Eyyûbî kurmanc e, tu kanî ji wî hez bikî, ama Fatîh Sultan Mihemed Tirk e, tu nikanî Fatîh hez bikî. Vê kelîmê kes nikanê bêje. Xweda Ezze ve Celle em bi hevdi re kirine bira, bira ji birê hez dikê, di nav biralixiya qewmiyetçilixi, irqçilixi nakevê pêşiyê, heram e gelê misilmana em gî birayê hevdi ne, biralixi eynî nolekê sêvekê ye, wê sêvê kes nikanê di cî bikê. Yanî qelbî me giya bîye yek e. Înnemel mu'minûne îxwetûn, Xweda Ezze ve Celle dibêje, Min win ji hevdi re kirine bira, misilman birê misilmana ye. Me qale îmtihana ummeta Hezretî Muhammed aleyhî selatu ve selam kir, li ser wê îmtihanê hîdo li ser vê ayetê ez ji we re ji heyatê du sehabîya hema rîwayetekê pare vekim. Pêxemberê me Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem li bajarê Mekkeyê 10 sala li welatê xwe ma, meriyê xwe, muşrikê wê derê zulm li pêxemberê me û li hevalê pêxemberê me kirin, nihêrî ku îman li Mekkê nêyaşemîş kirin, dest ji Mekkê terikan berê xwe da bajarê Medînê, Emir da hevalê xwe jî sehabiyê xwe got we kê jî îmkan dî hûn jî bi quwetê xwe bi îmkanê xwe derkevin berê xwe bidine Medînê ez jî dikê piştê we re werme Medînê înşellah em dikê li Medînê dawa îslamê bikin dawa îmanê bikin. Sehabî derketin tabî sehabîye hindik in sehabî ditirsin muşrik rape sehabîya dikin veşartî dizî ji bajarê Mekkê derketin bi welatê xwe terikandin Di nav desta de tiştek tune, malê xwe, milkê xwe, erdê xwe, yanî ku çî xwe heyse li bajarê Mekkê terikandin, semede îmanê, semede îslamê hatine bajarê Medînê. Paşê Pêxemberê Xwedê û Hezretî Ebûbekîr jî hat, li wê derê Pêxemberê Xwedê temelê mescîdê, yanî temelê camiyê avêt, Mescîdî Nebewî li bajarê Medînê dikê werê avakirine. Resûlê Ekrem sallallahu aleyh ve sellem ku hate bajarê Medînê berî giya rawû temelê mescîdê avêt, paşê ji xwe re menzîlek çêkir. Yanî berê mescîd, paşê menzîl, paşê pêxemberê Xwedê mekteb çêkir. A çara Resûlê Ekrem sallallahu aleyh ve sellem di nav misilmana de uxuwet yanî biralixi çêkir. Ji xelkê Medînê re em dibêjin ensarî yanî yardimci, ew kesê ji bajarê Mekkê hîcret kirinî hatinî bajarê Medînê, em ji wan re jî dibêjin ku muhacîr yanî ew ê bajarê xwe terikandî. Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem 83 misilmanê bajarê Mekkê û 83 misilmanê bajarê Medînê bi hevdu re kirine bira, Filan kes tu birayê filan kes î, filan kes tu birê filan kes î, tu dikê destî xwe li ser re bîrî, tu dikê rehmê lê bikî. Vî misilmanî semede îslamê welatê xwe, bajarê xwe terikand, desta tiştek tune, tu dikê desta bigirîye got, misilman bi misilmana re kirine bira. Li wê derê mêr kurekî mêra xelkê bajarê Mekkî ye, navê xwe Evdurrehmanê kurê Af we. Evdurrehmanê kurê Af ji Seîdê kurê Rebî bi wî re kire bira. Seîd xelkê bajarê Medînê ye. Got win jî dikê birakê hevdiwin, Seîd va birayî te Evdurrehman li bajarê Mekkê hatiye, tu dikê desta bîrî, tu dikê yardimê kiye. Temam got ya Resûlallah ser serê min, ser çavê min, destê birayî xwe yî Evdurrehman girt, bire malê xwe Seîdê kurê Rebî. Ez dikê na ji we re bêjim, belkî win hinek di hundirî xwe de bêjin ku, Haşa yanî belkî jî xoce hinekî zêde dibêje yanî melleyê me seydayê me hinekî zêde dibêye ma viqasî jî diwê ku yekcara hinek însan ku va rîwayetê wanî dibîsin dibên ku va hîkaye ya ma însan vê kanê bike însan vê nikanê bike ha em ne sehabî ne diye em heyatê sehabîya nikanin fehm bikin îmamê mezin Hesen-i Besrî hema sed 150 salî dûy sehabîya hatiye li ser rûyê dinê ye Misilmanê wî zemanî jê pirs dikin divê ku me sehabî bidiyana me ji sehabiya re bigota çi, sehabiya em bidiyana ê ji me re bigotana çi? Îmam Hesen Besrî dibêje ku ku we sehabiyê pêxemberê Xwedê bidiyana we yê bigota ku vanayê dîn in, haşa vana aqil xarine, aqil di serê van de tune. Heger sehabiya em bidiyana ê bigota vanayê dîn in, vana vanayê dîn in yanî vana ne misilman in, vana kafir in. Yanî ê di der heqê me de jî wanî bigotana. Di wî zemanî Hesenê Basrî wanî gotiye. Hîro ez jî a niha li vê derê ji we re dikê li vê heyatê sehabiya pare vekim, hûn jî dikê di hundirî xwe de bêjin ku viqasî jî nawe ya. Yanî va karî dînayê ma viqasî jî diwê ha aqilî me ra nake. Çunku sehabiya pêxemberê Xwedê diye, sehabiya bi dil û can, bi dilekî yeqîn, qelbekî yeqîn, Îman bi Rebbê Alemê Ezze we Celle kiriye, sehabiya îman bi cennetê kiriye. Evdurrehmên dest da Seîd, Seîd destê birakê xwe yê Evdurrehman girt, hanî mal. Got binêre birakê Evdurrehman, va mala min e. Îşte du odê min e li vê hêlê ne, du odê min e li vê hêlê ne. Em dikê niha benekî li ortê malê re, ortê xêni re kaş kin. Em dikê pişikê bavên, hêlek dikê a te wê, hêlek jî dikê a min wê ye. Em dikê ji te re qapiyekî ayrı vekine. Evdirrehmên got, Birakê Seîd, Xwedê ji te razî wê, ez bi te îna dikim, tu însanekî dirust î, tu vê mêraniyê, tu vê canmêriyê kanî bikî, ama ez vê qewûl nakim, ez dixwazim xwe li vê derê ser nigî xwe bisekinim. Binêrin, gerek em ji heyatê Evdirrehmê jî dersekê derxin. Evdirrehman firsetçilixiyê nake. Evdirrehman kanû bigota min yekî xwe yî saf dî, temam li vê derê ez ê nîvî malê malê wê jê bisînim, ji xwe re tê de rakevim, pal dim, ama na. Musulman firsetçilixiyê nake. Musulman li ser piştê musulmana gêçimê xwe nake. Musulman li ser dînê îslamê gêçimê xwe nake. Musulman şorê dîn dike ama gêçimê xwe li ser dîn nake. Musulman derdî xwe bi destî xwe derman dike. Xwedê ji te razî wê divê ez vê nikam qewûl bikim, hezar rehmel dêyî bavê te bin. Seîd dibêje bisekine birakê Evdirehman tîye qebûl bikî, hîn hîn va a sêrî ye. Divê dehîdo were binêre. Du pîrekê me hene, du pîrekê me hene, tu dikê bi herduya ve binêrî, te li wê derê zariyê xwe terikandin, pîreka xwe terikandin, li vê derê ne pîra te heye ne zariyê te hene, tiştekî te tune. Madem em birê hevdu ne, madem Resûlê Ekrem em bi hevdu re kirine bira, biralixi ispatê dixwazê, biralixi bedelê dixwazê, de were hîdo em biralixiyê xwe ispat bikin. Were bira em bin vê biralixiyê de nehênciqin. Binêre du pîrekê me hene, pê va binêre ku te kîjan pîrê me eciwan, ez dikê bi emrê Xwedê û pêxemberê Xwedê berdim. Telaqê wê bavêm tu jî dikê li xwe mehrkiye. Qafî mera ra nake ne werge. Allahu Ekber. Evdurrehman na diwê. Ez vê yekê nikam qewul bikim. Vê yekê ez qewul nakim. Hele diwê were mîdo herne nav milkî min. Dest sa digrê li bajarê Medînê ê çûnî hez zanin Xwedê qismetê her misilmanîkê heceke saxlem, heceke şebaw, heceke gumeri xwe pê temîr dikî nasîbê me giya kî înşellah li bajarê Medînê eynî nola gundê Gûnîgê ku çito erdê fistiqayê bi bereket in fistiq hene li bajarê Medînê jî Erdê xurma hene, gî darê xurma çandine, avê xwe yê pir e, hewê xwe yê honik e. Xurmê bajarê Medînê li ti derê dinê û qasî xaş bi tehm nawin. Yela diwê em îro herne nav erdî min, desta dîrê diwê nav baxçê xurma, diwê binêre va pênce donime, sed donime ku çi ye se va erdê min e, em dikê niha bipîvin, li ortê re em dikê du ciya bikin, pişikê bavê nîvî te nîvî min. Evdirehman divê Seîd tu min fedîkar derdixiye. Xwedê ji te razî bê ma ez ti dikê te bicêribînim. Seîd, rehme li te û dêyî bavê te bin divê. Heger ku tu dixwazî xêrekê li min bikî, tu ye du metro ben bidî min, tu ye baltekî bidî min, ez ê herim li çarşiyê Medînê, ez ê li ser nigê xwe bi destê xwe bisekinim. Yaw ma werga diwê, pêxemberê Xwedê em bi hevdira kirine bira, em biray hevdine, vê yekê meke Evdurrehman. Evdurrehman nadiwêjê. Got tu dixwazî xêrekê li min bikî destî min bigirî, tu yê du metro ben bidî min, baltekî bidî min, ez ê herim ji xwe re hembaliyê bikim, li ser nigê xwe bisekinim. Evdurrehman kî ye? Li bajarê Mekkê Evdurrehman pirî zengîn bû. Xweda Ezze we Celle li bajarê Medînê Evdurrehman dîsa di nav sehabeya de kire zengînê tewrî mezin. Evdurrehman sirê wefat dikê, mîratê wî kî sê riya dijmêrin. Wiqasî di wê misilmanekî zengîn Xwedê jê re îkramê dikê, Xwedê bereketê dikê malê wî. Yanî gelê cemaatê em fehm dikine ne werge. Yanî biralixê bi serî zimên nawê, biralixê bi dilopek xûn nawê, biralixê bi bedelê diwê, biralixê di destî xwe têkî bin kêvir, biralixê werga diwê. Hem semede dinyayê hem semede axîretê gerek meri ku cih hat sekinî fedakarlixiyê bikî, ku cih hat sekinî tu zanî 100% tî heqî, Tu zanî heq heqê te ye, ama va jî birayê te yî misilman e. Xweda Ezze we Celle emir kiriye, Innemel mu'minûne îxwetûn, Misilman birê misilmana ye. Madem Xwedê emir kiriye, semede xatirê Xwedê, semede xatirê Rebbê alemê, ne'eletê li ser du donim erda, li ser çar donim erda bibarîne, semede xatirê Rebbê alemê, bibaxşîne birakê xwe, bira şeytan nekeve ara te û birayê te, Înşallah rokê ê birayê te jî îslah bûyê ê xetê xwe fehm bikêye. Yanî fîtna ummeta Hezretî Muhammed malê dinê ye. Yanî her ummetek bi çiştekî tenik e, ummetê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bi malî dinê pirî tenik e. Pir bi malî dinê tenik e. Tu lê dinêrî semede bihosek erd, semede kulvetorekî, semede Taximekî, semede şûnê darekê, semede ez nizam şûnê şûnê herûşkekê ya şûnê çopekê, şûnê mirîşkekê misilman tirbê misilmana dikolê, wellehî vî hesabî siweda piştê wefatê xwe em nikanin bidine Rebbê alemê ezze we celle. Çunkû em birayê hevdine, biralixe haşa ne edebiyat e, biralixe ne hîkaye, biralixe bîzatihî emrê Rebbê alemê ezze we celle ye. Em hevde af bikin ku Xwedê jî înşellah me af bike. Hedîseke Pêxemberê Xwedê ye di ez bi we re pare vekim li ser biralixiyê. Resûlê Ekrem diwêjê ku li şerqî dinê misilmanek bêşê, li şerqî dinê istiriyek li bin nigî misilmanekî re herê, ew misilmanê xerîbî dinê aciyê wî istirî di nigî xwe de hîs nekêse, îmanê wî ne îmaneke tam e. Hedîseke di de Pêxemberê Xwedê dibêjê ku. Heya win îman nekin qapî cennetê li we ve nawê. Heya win ji hevde hez nekin îmanê we kamil nawê. Ew çiştê we bi hevde hezkirin bidê ez we re bêjim, bêje ya Resûlallah dibêjin sehabiyê kîram, Resûlê Ekrem dibêje ku ew selam e selam, selamê di nav hev de zêde bikin. Xweda Ezze we Celle selamê di nav me de zêde bikê, ew selama di nav me de zêde bûyî înşellah piştê wefatê me Me giya bo wê dar û selamê. Ayetê biqedînim, Înnemel mu'minûne îxwetun, Misilman birê misilmanay, feeslihû beyne exaweykum, madem werge arê misilmana îslah bikin, arê misilmana çê bikin. Yanî fîtnê mekin, fesadiyê mekin, şorê misilmana mewine ba misilmana, vî misilmanî li vê derê şore kir, belkî jî bi bê hemdî xwe nigî birayê xwe yê misilman xist, Madem tu jî misilman î, madem tu mêr î, wê xetê wî birayê xwe yê misilman megeyîne birayê xwe yê misilmanî din. Yanî fesadiyê di nav misilmanan de meke. Gotikê bikî yeke çê, yeke qenc, yeke şeba û yeke baş bike. Gotikê nekî jî li mala xwe rûne ew ji te re ji nav cemaata, ji nav toplumê xêrtir e. Ji pirrek însana re binê erdê ji serê erdê xêrtir bîye. Xweda Ezze we Celle înşellah ji me re hem serê erdê xêr bikê hem binê erdê xêr bikê. Wettaqullah ji Xwedê bitirsin, teqwê xwe zêde bikin, arê misilmana çêbikin. Leallekum turhamûn ku hûn vê yekê bikin se yanî hûn arê misilmana çêbikin, misilmana bi hevde hezkirin bidin, leallekum turhamûn Xwedê jî ê li we rehmê bikiye. Ku hûn dixwazin Rebbê alemê rehmê li we û li bav û diyê we bikê, arê misilmana çêbikin. Rebbê alemê Ezze we Celle heger îslahkirinê fesadçiya mimkun e se bira fesadçiya ew fesadê bombê dikine binî biralixiyê misilmana bira wana îslah bikê. Heger ku îslahkirinê fesadçiya ne mimkun e se Xweda Ezze we Celle wana bin heft qat erdê kê înşellah. Rebbê alemê riya îmey înê mibarek bikê. Biralixiya me misilmana, biralixiya Hezretî Muhammed, biralixiya miletê Kurd, miletê Turk, miletê Ereb, miletê Faris ku çiqasa miletê ummeta Hezretî Muhammed li ser rûyê dinê hene, biralixiya wan giya zêde bike înşela. Bîlhassa biralixiya li vê cemaata şêrîn û delal li vê derê semeda xatirê vê riya înê zêde bike înşela. Ve eqûlî qewlî haza ve es'elullahe lî ve lekumut tewfîq. Estağfirullah, estağfirullah.